Em pêdivî ne ku bihayê nextê giran bitin. Da em şeyên wekî din jêrxanekê ji xwe re çêkin, em ê berib dewletbûnê çin. Ve çareseriya vî wez'î bi dîtina min divêtin hemî cihê ev ê neftê tesdîr dikin, hem gehne êk. Ne me mesane hene, ne me îtîmada xwe dane ser kertê taybet. Mesela ne min de faydeyê jê bikin, ne mesane em faydeyê jê bikin. Ya mal wêrê aborê me hemî yê ma ev ser naftê. Nafit jî bihayê wê hate xarê. Ekîd em me umêd nîne ku hendî bihayê wê ev e bît me umêd nîne ku wez'a çêtir lê bê. Tu ne bîn du berev xirab dibû. Ez ê dibînim bihayê petrolê li hemî li dewleta yê erzan bûye. Bihayê wê li um erzan bûye û ev e yanî me em pêdivî hindê ne em hindek tişta bi xwe bi dest xwe ve bigirîn wekî çawa petrol bi gavkê ya erzan bû em herê dibînin li dev me çi eleqe sîka wê nîne ne behsê wê heye. Herî li me diveşirin şe'b wisa dê demirin. Vî danî wisa bête xwar vî mistewayî roj bo rojê 5 dolar 6 dolar bêne xwar wela dê xirabtir lêt. Pa tesîra naftê ye me îtîmada me hemî ser naftê ye. Vê gavê rewa tu bêt me hemî ne ser naftê ne ma. Ev jî ya duwel nî jî ya alemiyên tê te xwar ne bi me ev e. Çiku em bîne ve fetreke roj bo rojê wextê tê te xwarê gelo gelek gorîn ya ketî yanî wekî dibêje tu şol bi sora ame şol hemî rawestiyayîn û gelek tesîra xwe.